Davê hêva sora Kurd em spasiya hêva sora Kurdistanê dikin got divê demê de alîkarî pir ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê şandin û me wek hêva sora Kurd kampanyek dest pê kirbû. Hêva sora Kurdistanê ew kampanyê destek kir ji bo me. Piştî elankirinê rêveberiya Xweser ji bo qedexekirina çûn û hatinê gelek malbat hene feqîrên êgo nikarin pêdiviyê xwanî rojane pêk werînin. Hejmarek pere hêva sora Kurdistanê şandin me jî kirin wek selatê Xîzaî hejmarê wana 2000 selene. هەروەها مەبلەغێک پەرێژی ji bo meşfa berî di roja me vekir meşfa korona ji bo em bêjin ciyê nexweşên got nexweşî li vir derkevê korona ew cî me nexweşxanak pê çêkir. Kampanyek dî jî a got xwişk û birajer dibêjin. Ew kampanyî niha berdewam e heta niha nêzî 400 malbatî ji wê kampanyê sûd girtine, alîkarî girtine. Ew kampanyî diriya hêva sora Kurd navşandin ji bo hêva sora Kurdistanê. Hêva sora Kurdistanê li wê dekê wan nava tekîd dike û ew kesên gol Ewropa alîkariyê didin ew bi xwe jî têkiliyê bi xelkê rojavar dikin û miqdarek pere ji bo ser sê meha yan 100,000 Sûrî yan $100 yan €100 ji bo wan dişîne. Heta hejmarê got pere girtine malbatê got pere girtine 400 malbatin heta niha. Dîsa jî dubare bi navê hêva sora Kurd em spasiya hêva sora Kurdistanê dikin ser vê alîkariya got ji bo me şandin.